Bismillahirrahmanirrahim. Hamd û şükür ya Rabbi, ya Rabbi salat û selam me bigîne ruhê pêxember. Nimê îdî çi kesî ku li wan ferze nimê înê bike, ewana nimê îdî di heqê wan de li cem Henefiyan wacib e û li cem Şafiiyan sunnet e muekked e. Wextê xwe di pê ku ro hil tê sibê îdî bi 20 deqan nîv saetekê hetanî berî azanî nîvro bi nîv saetekê 20 deqan teqrîben. Kesî hanî ku nekir nimê îdî lê çû nimê îdî di wextê adî bînê her sal yan bînê hîn sal ê ku nikanê nimê bike bi sebebê vê nexweşî bi çi zarfî di wî cî de hebe hikûmat nîrîne yan ditirse yan ew kesana di mezhebê Henefî de gor ku dibêje Ibn Abdîn di kitabê Haşît Ibn Abdîn yanî va kitaba kitabê hane ku tê de mezheb tê de gişkî kom bûye yanî ê ku vê kitabê nizane mezhebê Henefî de dîbegî te tiştekî nizane mezhebê Henefî de. Di vê kitabê de dibêje ew kesî hanê ku lêçû nimê îdî li mal çar rikatan dike yanî çar rikatan dike sunnet bînî sunnet duha dike. Li cem mezhebê Şafî Newewî dibêje di kitabê Mecmû de dibêje dibê fein fatethu salatul îdî ma'al îmamî sallaha wahdehu ve kanet edaen ma lem tezel şemsu. Yani çi kesî hanî ku çi kesî ku nimê îdî nekir bi îmêm re dikane dûra bike bi tenê hetanî ku berî ro berî azanê nîvro bibîste xwe. Yani işte ew kesî hanî ku nayê vî zemanî me de bi sebebê korona nikane here camî vaya bedîlê bedîlê nimê îdî ye. Gor mezhebê Henefî û mezhebê Şafî mijara ji kitabê hane mu'temed neqil kir. Ema ji to nimê dikin li cem mezhebê Henefiyan di rik'etin, di rik'etin cem giya di rik'etin nimê îdî di rik'etin rik'etî yekê sê tekbîratin, rik'etî di diyan sê rik'atin, sê tekbîratin. Di ewel ku dest bi nimê dike dibê Allahu Ekber, dûra Subhaneke dibêje, dûra dibêje Allahu Ekber. Navberî tekbîrê û tekbîrê dibê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Ê ku nizanê dikanê nebêje yan Subhanallah bibêje. Ê ku nabêje hiçkî sebir dike yawaş dike bi qase wî zemanî yanî çend saniyan yan û dûra dibê Allahu ekber işte sê caran tekbîrê dike Allahu ekber Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber dûra bêje Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah rabbil alemin miya xwe temam dike. Di rik'etê yekê de sunnete merî Sûret el-A'la bixwîne di rik'etê di diyan sunnete merî yani yani mendûb e yani çêtir e merî Sûret el-Gâşiye bixwîne. Îcar di rik'etê di diyan ku rabû sekinî wê yan di pêşî de di pê ku ji to sekinî wê bibêje we sê tekbîran bibêje bînî ku kir di rik'etê yekê de û dura Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah Rabbil Alemin El-Fatiha bixwîne yan dikanê El-Fatiha bixwîne û suretekê bixwîne û dura sê caran bêje Allahu Ekber tekbîratê îdî Allahu Ekber Subhanallah Allahu Ekber Subhanallah Allahu Ekber Subhanallah dura Allahu Ekber dakeve rukûê. Mezhebê Şafî Mezhebê Şafî carê wê dipê ku tekbîretel îhram dike wê heft tekbîran bike mabênê wan wê ew jî Subhanallah Elhamdulillah we la ilahe illallah Allahu Ekber bike bibêje dura El Fatiha bixwîne û suretê bixwîne û di rek'etê di diyan wê pênc tekbîratan bike dura El Fatiha û suretê bixwîne û ji tevaya nimêya îdî. Sunnete Berî riya îdî serî xwe bişo, cilê pak li xwe ke, cilê zaryan ê pak e şebab ku dikanê ê nî ku nikanê yanî ê rind li mal li xwe ke û riya îdî gerek em pê kêfxweş bin. Çi mişkileyê me hene merî di rî îdî de wan mişkilan ji bîr bike. Rî îdî riya ke xweşî ye. Riya ke hezkirinê ye, roke ku merî ser hev ir darê û tê, roke sîlet rehm e, roke merî ku xeta kirî bi kesî re merî yanî musamehe dike. Îşte rûyê dî roke wanî ye. Li cem me misilmanan êdî roke gerek em pê kêfî me xweş be. Ê ku em balê xwe didinê kî em dibînin pir ji misilmanan yanî lilesef yanî askê warga neba. Di êdî me misilmanan de êdî rojî û êdî qurbanê de di va êdîyan de ti kêfxweşî di malê wan de tune ne. Pir kes nimê êdî nake. Ku etla bê li mal raketîne hetanî nîvro erê nadiro radibin roke adî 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 û ê ku darê şixul darê şixul yanî nehesibî tiştek tune ne. Ew kesana jî carê ku royê êdî xirîstiyanan dibe tu dibînî malê wan çi tonî çêbû çito hediyan dikirin çito kêfxweş bûn çito heflata çêdikin va tişta ne rind e va tişta. Va tişta bînî ku mirî yanî yawaş yawaş xwe dûr dînê xwe dixîne hê carê zarya jî terbiye dike li ser ku êdî me ne tiştek in û êdî mesîhiyan jî ême ji me re muhim in û ev yana gerek kêfî me re pê xweş bê. Va tiştekî xelat e. Va tiştekî xelat e û êdî me êdî misilmanan eslen ku heya ku mirî bifikire bixwîne esbabê xwe çi ra Çi hikmet jî heye merivînê çi qasa tiştekî xweş e. Ema êdî xenca me jî bi zor û zor kirine êdî ye. Îca em jî li pê wan dimeşin. Xwedê Teala înşallah me şiyar bike em vegerine dînê xwe. Xwedê Teala înşallah êdî ewa giyan pîroz bike. Înşallah Xwedê Teala vî de vî nexweşî rake ser rûyê erdê û careke din dinê xweş bibe û careke din êdî me xweş bibin. Wesselamu aleykum werehmetullah weberekatuh.